Civîna welatên piştevan ji Sûriyê re li Vîyenayê bi dawî hat. Têde mijarên wekû rawestandina şer û pevçûnan, her wiha berdana girtiyan û derbaskirina alîkariyan hat gengeşekirin. John Kerry, Wezîrê Derveyê Amerîka, piştî bi dawî hatina civîna Vîyenayê ragihand ku girîngtirîn encamên civînê ew in ku hemî welatên beşdar di civînê de di nav wan de welatê Îranê û Rûsyayê tekez kirine ku ew ê hewl bidin ku biriya xwe re fişarê li ser rejîma Esed bikin ta ku pabend bibin bi agirbestê li Sûriyê. John Kerry her wiha eşkere kir ku ewan li hev kirine ku agirbest li Sûriyê bibe agirbesteke giştî an ku tevahiya Sûriyê li xwe bigire ji bilî deverên dibin kontrola rêxistina Daeş û Cebhet Nusrayê de. Her divê derbarê de Wezîrê Amerîkî dazanîn ku tevahiya beşdarbûyên civînê piştevaniya Sûriyayeke yekgirtî ne taifî kirine. Ji aliyê xwe ve tîvandî mistûra şanderê navdewletî ji bo Sûriyê ragihand ku civîna Vîyenayê bi dawî hat bê ku danûstandinên siyasî an ku danûstandinên cinêfê aktîv bibin û dibêje ku ne opozisyona Sûrî û ne rejîma Esed amade ne ku li gel hev bicivin û serbar dike ku mijarên wekû derbasbûna alîkariyan û rawestandina şer û pevçûnan û berdana girtiyan divê wekû destpêkî werin çareserkirin ta ku danûstandinên siyasî aktîv bibin û di derbarê derbasbûna alîkariyên pizîşkî û yên xwarinê John Kerry dibêje ku ew ê alîkariyan derbasî Sûriyê bikin û bi taybetî li bajar û bajarokên gundewarê Şama paytexta Sûriyê wekû Dareye û Mademiyê û Dûma û Heresta bilav bikin û serbar dike ku eger rê li pêşiya netewên yekgirtî hat girtin û nekarîn alîkariyan derbasî wan deveran bikin, di wî demî de welatên piştevan ji Sûriyê re wê daxwaz ji programa xwarinê ya cîhanî bikin ku alîkariyan ji esmanan bi riya balefran bi ser wan deveran de bavêje. Ji aliyê siyasî ve jî John Kerry dibêje ku tevî hemî gelemşeya siyasî ya ku îro di nav aliyên Sûrî de heye û tevî neserkeftinên siyasî yên berçav li Sûriyê lêbelê muhatebaxa bê wekû destpêkî destnîşan dike ji destpêkirina qonaxa veguhêz li Sûriyê. Zêd Hesen Ark